Ji bernameya Asonê Wêje ev dem û hemû demên we xweş be temaşevanê Rojava TV em îro disa bi xelekeke nû li pêşberî we ne. Berê temaşevanê hêja em îro xeleka me yekem e li bajarê Hesekê em ê tomar bikine. Ev bajarekî wek bajarekî ku bi roşenbîrê xwe, nivîskarên xwe gelekî dewlemend e û di nava wê de pêkhateyên ku di vî bajarî de jiyan dikin rastî jî xwedî deng û hestên cuda li bajarê Hesekê tê naskirin. Ji bona wî xeleka me îro em ê li gel nivîskarek û him helbestvanekî ku zêdetirî 30 salan dest bi nivîs û helbestê kiriye, xizmetekî pir baş ji bo nivîs û em bêjin him jî helbestê kiriye. Mamoste Mihemed Beşîr mêvanê xeleka me ye. Mamoste tu bi xêr hatî bernama me. Hûn di xêr û xweşî de bin ser sera ser çavan hûn hatine. Gelekî spas ji bo. Sax be gelekî spas ji bo te jî mamoste em îro kêfxweş in rastî jî. Me got xeleka me yekemîn li bajarê Hesekê, tu jî îro bû mêvanê me yê yekem li vê bajarî. Ekîd em jî kêfxweş in bi hatina we û Hesekê ekîd bajarekî ew jî wek ku te got bajarek dewlemend e bi nivîskar û roşenbîrê xwe re. Sax be gelekî spas bajarê Seydayî Tîrêj e tê gotin rast e. Her her riya wî berdewam dike nifşên nû. Seydayî Tîrêj be û Salih Heydo jî tê wan li vê yekê dijî li vê yekê erê rast e. Rast e, her hêvî ye. Wekî di gelek helbestvan hene erê wekî. Baş e, baş e mamoste Mihemed em dixwazin wisa em ji bo temaşevanê me ji xwe yên Hesekê û derveyî Hesekê jî gelek car çalakiyên te dîtine tên naskirin lê em dixwazin rastî jî îro kûrahiya jiyana te de yanî te kengî ji dayik bûye, tu ji kur dayik bûye, xebatê te te çawa dest pê kiriye ji bo temaşevanê me re bidî naskirin. Navê min Mihemed Beşîr e. Ji Hesekê dayî bûme di hezar li sala 1967 de. Her insan yanî bajarê ku tê xwedî dibe girêdana wî timî wilo çi qeysî meselen ew bajar di çavê xêrî xwe de wilo negelkî meselen xweş bûya çî lê insanê ku li cîkî dayik dibe ew zikreyatê wî ew zaroktiya wî Heme ew tiştê ku pêr derbas bûn di jiyana xwe de di kolana wê de yanî hezkirinek heye wê. Em jî li Hesekê di çavê me de xweş yanî. Rixmê te dî gelek kêmaniyê hene. Zehmetiyê wê jî hene rast. Ê Hesekê bajarek dewlemend e yanî bi pêkhatiyê xwe bi yanî gelek pêkhatî li vê yekê wek erebî fûseyfûsa tê de yanî. Zaroktiya me hemû li vê bajarî bû, li Hesekê bû. Xwe te dî em qeribê ji bakurê Mêrdînê bin û em daketin Dirbêsiyê û yanî bajar wek bajarê Dirbêsiyê li wê dekê û dû daketin Hesekê. Wek gund me me jiyan nekir tê. Ev jî wilo tişkî wilo wilo Xemgînî li cem me. Nexweşiyê rast e. Ji ber kêfa me gilkî ji gundar tê yanî. Heta zarokê me jî te dî wexta ku mezin bûn ew rehê ê ê zaroktiya gundîtî di mizaqê wîrasê min ev te dî li cem wan jî peyde dibû yanî. Yanî dema ku çûn hevalkê xwe li wê dekê li gunda te dî tu lo hezkirinek gilkî mezin ji wê tebîa gunda hebû yanî. Ji xwe ana ez ez hewl didim heger derfet hebe yanî em destpêk tiştin hene me çêkirine ku wek gundekî ez ava bikim. Erdek min kirî wek dibêjî. Ez dixwazim wilo bibe bingeha avakirina gundekî. Ew jî li Hesekê ye yan? Hesekê ye ew jî. Nêzîkî Hesekê derdora Hesekê ew jî. Yanî bêtir çawa ew meriv û nas û heval ê ku karibin vî gundî wilo wek dibêjî ava bikin. Gundekî nû. Ez pir kêfxweş im di li wê dekê yanî ji ber ew jiyana gundetî wilo di rehê min de yê canê min de. Wekî du xwendina min yanî ev a seretayî û a wekî di navîn wekî heta bikeveriya wan û û heta mehed jî te dî mehed Frensî xwendî. Hemil bajarê Hesekê bû yanî. Yanî dikaribê jiyana xwe hem derbas kir li bajarê Hesekê. Helbet ev bandorek pir mezin li insan dike ji ber dibê yanî mirov lawê cê golê ibn el bîa ye wekî bi erebî dibêjin yanî zarok yani wexta got jiyan bikî di bajarkî de du çemê wê hebûn wê çaxê Belkî ana bi êş em dibêjin du çemê hebûn ji ber her du çem jî bi rastî ziwa bûn yanî. Xabûr û ceqceq. Yanî. Ne zû di te dî em miçiqîne piştî ev ev serbê ku çêbûn Tirkî û ev veqetandina a nivêjin li piştî dagirkeriya Serêkaniyê te dî ew jî hat xurt kirin li wê dekê Xabûr ji xwe cix cix berî wê yanî miçiqîn bûn bûn mixabin em pir xemgînî ez dibêjim bûn miçiqîn yanî Ji xwe xweşbûna bajarê Hesekê jî di wan çemana de gelekî xweş bû yanî mesela tê bêjî ser derdora ew Xabûr yanî ji vir de diket heta tu çû mesela Tiltemir heta Serêkaniyê li terefê wê mesela ew gund gundê Aşûriya diwan digotin bêtir te dî gundin dijî hebûn bes bêtir ew girê ku bi navê Aşûriya bûn. Tu derbas wan gunda diket atmosferekê tu digo qey tu li dervî Te dî li gor nerîna te li Hesekê no te dî ziwayî û dar madar tune di. Darê fêkî, darê ev ê gelek cûreyê daran meselen di wê dekê bêtir tirî ew wilo meşhûr bû. Hejîr me tirî gelek çêdibû li wê dekê. Ê ev hizkirina anê zaroktiya me û xortaniya me jî pêv girêdayî bû yanî. Wek Xabûr te dî seyd jî te karîbû lê seyd bikirina me zikreyatê me gelek hene li wê dekê. Û mehed Frensî te dî gom xwend. Piştî wê te dî em çûn serê kaniyê wê çaxê te dî çawa bû piştî got mehed xilas dikir ew salkê divêt li dervî bajar tu bidî yanî wek kar karlo dixwest. Îca Bi rastî em di do bûn hevalkî me Ekrem e ana li Elmanyayê got di cî hene li Serêkaniyê. Ê me navê Serêkaniyê got dihat gotin ne bes dîtin av û şînkayî û ew kanî hemû dihatin bîra te me got kam herin vê ev tecrübe han em herin wê dekê ji xwe re ez û te got temam me em çûn li wê dekê cem me li wê dekê em salkê man yanî salik pir xweş bû di jiyana min de. Wê çaxê ew malik me kirê kiribû li wê dekê. Ew mala han te dî ez jî li Tembûrê dixim. Wê hevalê min jî li Tembûrê dixe. Her wiha piçkî wilo te dî cewkî rewşenbîrî bûn li wê dekê. Fe ê bajar ê Serêkaniyê yanî xwe kom dikirin li wê dekê. Yanî gelek ana nivîskar û rewşenbîr û helbestvanê ê wê dekê Gelek mêvanê wê malê bûn yanî ew mal bûbû çavkanîk ji rewşenbîra wan re. Yanî wek wek qehwakê dikare bêje bes mal bû yanî. Pir navin hene yanî ez ana bûne pir bi nav û deng meselen helbestvan û dengbêj pir ez hevalê min in nas dikir. Serê kaniyê bi xwe. Serê kaniyê yanî bihar bû wê çaxê Şoket Berbiharî bû çayê navî yanî ev helbest mal mala Ezîz Şakir, Mihemed Elî Şakir ev ev hemû dost û hevalê me bûn. Bes di wê demê de hebkî wilo wilo wek dibê ew ronî li ser wan bêtir kêm bû yanî naskirina wan ne wek ana bû bêtir yanî ew dengvedana ku wilo Astengî rejîma Sûrî jî hebû ji xwe ne Rast e ew hebû pir navin hene Ez naxwazim bêjim ez tirsim hin ka ji bîra bikim. Navin hene gelek nav hen dihatin wê mala han. Mal li gelkî xweş bû zikratê me li wê dekê. Heta ana maniye, heta ana ku piştî ku dagirkê ya Tirk ji serê kan yê çêbû tedî hin koçber bûn bi Hesekê. Ana têkiliyê min bi wan re hene hevalê min li wê dekê ku hatin serê kan. Yanî ev Jiyana a di alî wekî di a normal de dî wek Mamsa ez ê ji xwe di vir de behsê bikim bibûne te gelek tiştê baş anî ser ziman. Di vê pêvajoya xwendinê ya ku te kar kir filan êdî şêwaya te çawa dest bi nivîsê kir? Di dema xwendin te xwendina xwe dikir ya piştî ku te xwendina xwe bi dawî kir îcar tu bi kesan bandor bûyî te Dest bi nivîsandina em bêjin nivîsê kir yan jî helbestê. Yanî ew berî salê salê notî bû bêtir li eyn Serêkaniyê. Te wê çaxê ew tebîa kiribû? Xwendin xelas bû. Yanî ez bibûm mamoste li Serêkaniyê, mamosteyê Frensî medresa li wê dekê. Ibn Xeldûn jê digot. Ibn Xeldûn rast. Yanî bandor çilo însan lê dibe ku meselen ew bê dagirtin yanî bê wek dibêjî tiştên cem wî çêbibe karibe derxîne yanî bêtir xwendin. Wê çaxê ew alavê ê ku tu dûrî xwendinê bibe wek ana tune bû yanî. Ne televîzyon hebû ne ew tedî ev Facebook ev bêjin ev wesal tewasil îctîmaî ev ê wilo ana em bi kar tînin. Mixabin yanî gelekî. Wê çaxê ev tune bû yanî ew xwendin bû û bêtir ev cerîde merîde bûn ev xwendin bû bêtir yanî. Ê di wê demê de çilo yanî însan wek ez yanî min gelek pirtûk xwendin gelekî min xwend. Yanî carna Bawer bike ez mesela çîrok min dixwend yanî roman dixwend bêtir. Roman evê wê çaxê ê Rûsî bûn dihatin erzan bûn jî bi rastî ew dihatin Hesekê wê çaxê te dî ew tehesufiyetî wek dixwest te dî şîka xwe bela bike û îdeolojiya xwe fe pirtû û Sûrî bajarek yanî erdek jêr vekirî bûn û Çanda xwe tê. Ew pirtûkê han bû bingehek ji ji vekirina mejî ji gelek tişta wilo mejiyê te bela mejiyê te bê dagirtin ew pirtûkê nê bi rastî pirtûkin giran bûn yanî. Wek zakirakil cem te çêdibû fe ew hişt ku ew wek zexîrak wek ew alîkariyê te nas kir got kare bi tiştê îca dilê te de meselen hezkirin bi hezkirina welat bi Em ê bêjin hezkirina em ê bêjin tebîa bi meselen. Yanî çawa meselen tê tê cuda û nav ew însanê normal de meselen tu çawa wê tebîa han tu çawa wê hezkirina han tu bike wek helbest meselen. Ew wê çaxê meselen fikra a helbestê dest pê kir. Yanî bêtir destpêkê xewatir bûn. Yanî niha li gorî meselen te dî însanik helbestvan ti carî xwe bi xwe yanî dernakev helbestvankî mezin ille merahil na derbas û qonax na yanî. Him wek nesîhe him meselen nerîna distîn ji helbestvanê mezin yanî. Yanî bi rastî ha li gor meselen ew nerînê han bêtir muşecî bû ji me re gelekî. No tiştin cem te hene yani tiştin lo nehene suwar hene û erebiyatê jî xwendina te xweş yani. Fe te dî nivîs binivîs yani. Ew wek dibêjî tiştê golo gelek ji me te dî ev tê derbas bûn mesela erebî û kurdî yani. Bi rastî zimanê me me bi erebî xwend me xilas kir. Ez jî bigota mamosteyên destpêka nivîsa te dest pê kir. Te bi erebî dest pê kir nivîsand. Erê bi erebî dest pê kir. Heta ana jî bi erebî ye. Ez zûlo wek dibê yanî pirsgirêkek ew ê herî mezin ez nabînim. Bes te dî yanî tu bi zimanê xwe tu bifikire, tu bi zimanê xwe bixwînî, tu bi zimanê xwe binivîsînî bêtir çêtir e. Ê hekî astengî heye yanî yanî çawa tiştin hene meselen Gotinin hene tu dixwazi meselen cî bîne dijî nade wilo pir alîkarî ew zixîra te niya kurmancî meselen hebkî kêm e. Ana hewl didim meselen meselen kurmancî me binivîsîne pir baş. Ew wergerandin hebkî min nedixwest min dixwest çawa tu rasen binivîsînî kurdî. Tu ne meselen tu helbesta xwe erebî bê tu wergerînî. Ew ruhê helbestê ew ruhê kurdîtî hebkî tê dizî. Rast e. Yani dema tiştek wergeran jî ji xwe ew wateya wê 100% nade. Erê. Dema got bi nefsa ziman tu tê bixwînî û tu binivîsînî wê pir baş be. Xwe zimanê erebî ez dinivîsînim yanî bêtir erê bêtir ez dibînim. Te xwe fêrî nivîsa bi zimanê kurdî kir mamoste? Erê zimanê kurdî yanî ana gelek ji me belkî temaşevan jî ana me dibînin meselen zimanê kurdî. Mamosteyê got ana dibistana di gelek jê şagird bûn yanî. Mamoste wek çilo zimanê me ê Frensî bû. Ew tîpê ê Frensî nêzîk gilkî nêzîkî ê Kurdî bû. Ê Kurdî ne yanî. Heta ew te dî Celadet Bedirxan ew hevalî ku alî kir bê nivîsandina tîpa Frensî bû hevalî. Navî na îram yanî wek Frensî. Yanî di notî de grûbin hebûn. Grûbin hebûn ez alîkar bûm bi dana zimanê Kurdî. Yani wek nivîsandin xwendin baş e. Yani ew destpêka avakirina saziya zimanê Kurdî wexta ku li Hesekê bû ana jî belkî ê temaşevan hinek hevalê me temaşe nas dikin yanî. Destpêka avakirina wê û destpêka bi pêşketina wê de hîna li Haratê Tilhecer di mal nû biçûk de me zimanê Kurdî da. Yani heta ew saziya Nûrî Dêrsimî ew endamê me ji wan re dewrak teqrîben du meh û sê meh bû min ji wan re çêkir. Wekî dijî te dî ev ê got di. Dixwestin fêrî zimanê Kurdî bibin ew jî me me da wan û me ji wan re ezmûn çêdikir û tiştê xebat ku li hebû yanî zimanê Kurdî. Ev jî ana akîd bûyî bingehek heger mirov karibe hewldan bide binivîsîn zimanê Kurdî wê ez ê gelkî kêfxweş bibim. Heger carek di em hevdû bibînin wê çaxê me zimanê Kurdî be ez ê gelkî kêfxweş bim wê çaxê. Mamosta di pêvajoya nivîsê de dema te nivîs dest pê kir yan jî helbest te dest kir. Wisa kesekî wisa zêde jê bandor bû tesîra wî ser te hebû ku te rahişt pênûsê te nivîsand? Ji bilî em bêjin xweza û bûyerên ku însanan re çêdibe. Wala helbet muşkile bi erebî dinivîsand yanî ekîd ê ku min ji wan re dixwend erebî yanî gelek helbestvanê erebî hene mesela. Mehmûd Derwîş bi Nizar Qebanî. Di van kesana bandor dibû mamosta. Yani ew Ereb Ereb pir Ehmed Şewqî bû. Evê evê golo mero ji wan dixwend ekîd bandor ma bê bandor te nikar binivîsî yani helbet bandor heye heta dikar binivîsîn. Yani bi Erebî bû me bi Erebî dixwend ew ew helbestê ê Erebî alîkar bû me re yanî ev navê ku min got û gelek navin di meselen belkî ana wilo zakira me wilo me re nayî bira bes gelek navin hebûn me dixwend pir pêşketî bû pir xweş bû yanî bi nav û deng bûn yanî ew bandorek mezin heta civaka meselen bêjin erebî kir di alî strana wan de kî me jî wexta me dixwend di alî me dikir yanî ev halak tebîî wexta ku insan Bigê asta nivîsandinê bi ku wek dibê mielmê wî heye ya pê bandor bûye ya kesayetin hene wek ji wan girtiye ya şîret li wan kiriye ev tişkî normal e û ne baş e. Xwe min ê bigota mamoste dema ku di salên nodî de nih te dest pê kir eger em bêjin te nivîs dest pê kir nivîsek yan mijarek te dixwest binivîsîne tu kes hebû te pê re alîkarî jê dixwest weke fikir weke nivîsa wê weke şêwayê wê Yên ku wê demê hanê dikaribûn alîkariya te bikirana? Yanî wek nav ne nayê bîra min bes wê çaxê ew derfet çilo bû xweş bû ew salê notî serê kaniye bi rastî wê çaxê te dî wek ew wek hevdîtin wek civatik çêdibû yanî ew civata han Tê tê de wek dibêjî ev bi erebî mustemî ceyîd yanî heta ne nivîskar bû meselen ya ne rewşenbîr bû ya meselen em ê bêjin ne dengbêj bû ji bilî ê ku dengbêjê ku hazir bû wan jî dergî wexta ku ev civak çêdibû carna wilo xwendin çêdibû ji ji van xewatira re Teşcî çêdibû yanî ev tişkî bandor li min kir yanî me digot te dî nerîn wexta ku Nerînik wilo rast be me dixwest. Nerînik wilo ne mucamele gelkî tê de hebe. Yanî digotin bi rastî em ne mucamele yanî tiştên li cem te hene heta ana jî ez pêş wan dikim evê got hevalê me ma nas dikin. Yanî dibê tiştê li cem te heye tu karî bi wan tiştê han berdewam bike û asta te yanî astek pêşketî baş yanî dikaribe berdewam bike. Haziriya heger derfet hebe, haziriya dîwanekê heye. Yani hejmarê helbesta giyay asta wek dîwanekê derkeve. Xwe û dîwan derkeve barik çilo barik hebkî ser milê min jî sivik dibe. Wê çaxê belkî dikare biferixe ya meselen di meşrûê ê deynî kurdî bi meselen wê çaxê. Yani Heta ev barê han li ser pilê ez ez wilo dişebihînim min û heta ku meselen ew dîwana ku li cem te yê dernekeve wek dîwan ew bar ser te danakeve ez dibêjim. Siviktir be. Ew siviktir be bikaribe. Başa başa mamoste Mihemed ji xwe em dixwazin ana ji bo te got ez bi erebî dinivîsînim û dixwînî jî tu kanî yek ji wan helbestên ku te nivîsandî ji bo temaşevanê me bidî xwendin bidî guhdarkirin. Em Em karin bêjin eger lo. Erê qesîda ya tu bixwîne ser kê ye bi navê çi ye? Ew jî ser koçberiyê yê. Koçberî. Te dî ew bi adê mero şîrovekirina helbestê nade. Ber mero dihêle ji ê ê go guhdar dike. Guhdar dike ew li vê dikê bêje. Bes te dî ew Însanek wexta dire te dî Tirkiye xwe radijê û ew êş û azar û kêf û xwer dibe yanî. Ev vê demê wexta got çûn ew qulkirî bû çîka wan. Ew Turka wan ew çewalê ku raştibûn ê wan zikriyata qulkirî bû. Fegiyan wê dekê vala bû. Ê vedigerin dîsa din hev dibê piştî bi erebî bede fewat lewan yanî piştî ku çû. Dibê henî diyar. Kerem ke. Yusafiru muhammelen bi eşyaihi l-atiqati ve ba'dun min enfasi işqihim ala durub nisyan. Yasilu bi cu'betihi nesiye en yexita thuqben liyetruke ba'd alamihi ala hafetil emel. يعشق المكان ويتنفس ذكريات ألعاب الصبيان لا رائحة للذين فقدناهم مذ رحلوا ليت الريح تأتي من الشرق لتأخذ معها طيورا بأجنحة مكسورة لم تعرف بعد أنها تائهة حين مرت بغابات الضياع تبني أعشاشا من جديد بأوراق مسحت عنها دروب العودة وبعد كانوا يلملمون بقايا صور على شرفات صغيرة ربما تتسع لبعض العصيان يحنون والعين تخفو بالكاد يتعلق بسحابة تسبح شرقا ليحمل سرته دون ثقوب ويسافر بروحه يصارع بحملها ليستيقظ بعد فوات الأوان. Gelek spas her hebe gelek xweş e rastî jî bi vê rengê hanê bûyerên te ber çav dîtiye te nivîsandiye rast e koçberî çekî pir zehmet e rast e. Walla mamoste ev koçberî çi bêjim yanî wek haletik bi nizmê ji min re her dema ku yek insan safir ez dibê qey perçak ji cismê çê bû jê çû yanî perçak tiştek jê çû. Fim ya tew got naskirin hebe. Rast e. Perçakî mezin ji cismê te dibe. Tu ti carî koçberî derve bûyî mamoste weke bi xwe ji derveyê em bêjin herêmên Sûriyê ango Rojavayê Kurdistanê. Na. Ji xwe nizam di 2014 de wê çaxê ew Layka me û şehîd ketibû li wê çaxê. Şeref navî Agirî. Wê çaxê destpêkê û destpêka avakirina saziya bû, destpêka hêvînên gelkî mezin bû li wê çaxê mezin. Yeqîn bi ke belkî bernamek te çêkir di radyo de ew te dî min çîk nivîsand ew meqale yek jî hebû len û hacir yani ew jî berê. Fe derfet hebû meselen yani ez karîbûm nigek min li derve bû nigek min li hundir bû. Lê tiştê ku min vê de girê da bêtir bû gelekî tiştê ku bihêle derkevim yani. Em vir man yani em em ê bibînin inşallah. Rast inşallah. Baş e mamoste ez ji xwe hesekê em li baxça xwendinê nê rastî jî baxçeyekê gelekî xweş e. Em ê demekî xweş me li vê pirtûkxaneya we jî gelekî bi guncav hatiye çêkirine. Ê ez bawer dikim li gor me pirsî kedeke te jî di vê bexçeyê hanê de, di vê pirtûkxaneyê ku em tê de nîro bernama xwe pêşkêş dikin heye. Em bi hev re biçin derveyî bexçeyê em bikaribin bernama xwe bi şêwayekî dinê jî bidin berdewam kirin. Erê em behsa van dira bikin baş. Ji ber ku tu yek ji wan kes in ku ev bexça xwendinê li vê bajarê Hesekê ava kir û gelek rewşenbîr û wêjevan tên vê rekê şevbêrkê xwe rastî ji pêşketinekê gelekî ev bexça hanê xwe re aniye zehmetiyekê gelekî mezin hatiye destpêkirin. Dixwazim ji bo temaşevanê me re tu bidî diyarkirin ev mesele bexçeya xwendinê çawa fikrek avakirina wê cihê wê hilbijartina wê ji aliyê kê ve hate kirin we çawa dest pê kir? Wala bi fikra bexçê xwendinê yanî belkî tişkî nû bi yanî nebîstî Rast e. heta ana ne Sûrî giştî di û ne di mantîqê di yanî nebîstî meselen bexçê xwendinê Bexçê bexça xwendinê. ji bo xwendinê yanî belkî bexçe hebin meselen yanî pirtûkxane jî belkî tê hebin bes ema bexça kamil tev pêdiviyê wê mesela hemed tê hebin pirtûkxanek tê hebe tê cê gomelê sewran. Û wekî di salak hebe meselen cê xwendinê hebe ev hepkî kêm e. Ew Yekîtiya Rewşenbîr a yanî di 2014 de wexta ku ava bû te dî her sal te dî ew mutemerê wê heye. Berî çar sala teqrîben yanî pênc sal ew çawa di mutemer de me got ew fikra hanê. Biryar stand biryar stand baxçê xwendinê me çêkin. Li bajara gişî. Bajara giştî. Wê çaxê ew Qamişlo bû destpêkê ew baxçê xwendinê li Qamişlo me ava kir wê de. Ê li gorî ew encamê ku jê girt belkî ji alî xwendinê di hebkî wilo astengî hebû. Tevî aloziya xwendinê merûf yanî aloziya xwendinê giştî heye yanî. Bes wek bexçe û wek kombûna a rewşenbîra tê de wek çalakiyê ku tê de çêdibe û heta hatina ev civak meselen tê de beşdar dibe pir baş bû. Yani serkeftî bû bir tişkî nû bû jî yani. Tişkî nû bû. Ha bêtir te dî ca li Hesekê biryar hat sendin. Hesekê Piştî Qamişlo duyem bexçeya xwendinê li herêma Cizîrê li Hesekê hat. Bajarê Hesekê çêkirin. Wa çi di salê çi de ev hate avakirin mamoste ev bexçeya ku ana em lê vê dike? Ev berî sê sala bû. Berî sê sala hatibû avakirin. Hûn tu bi xwe jî dema tu hatî vê bexçê wisa bû yanî ev ev dev werê bû yan xerab bû we ava kir? Wala vê dekê ne wek ana bû na pir xerab bû. Yanî ew îhtîmama wê dekê tune bû. Belkî di salan de hebkî wilo biborîn belkî ez wilo melhûm. Li vê dekê ev biryar hat Stenbol vê dekê çê. Wexta ku em hatin em cîkî bibîn di bajarê Hesekê ji bo bexçê xwendinê. Li gelek wek dibêjî em bexça em geriyan. Gelek bexçê Hesekê em geriyan. Bes çawa ev cî êgo êgo me me pêşniyar ev cî han çilo yanî wek wek hidû heye yani. Dibe nav taxa de nav taxê de ne mesela ser ser şerek mesela giştî an bi yanî qerebalex bêt gelkî kêm. Û hazir bû jî bi rastî tê de li vê dekî hazir bû yanî ev tiştê tê de. Wek avahî me tê de ava kir. Avahî ew him wek salak jî him nivîsgeha a rewşenbîra bajarê Hesekê tê de ava bû. Wekî jî pirtûkxane û cihê xwendinê û ew sale jî tê tê de hat avakirin. Yanî armanc jê ew bû bi rastî ku divê aloziya ku xwendinê xwendin tê derbas dibe. Divê astengiyê ku pir mezin derbarê xwendinê em tê derbas dibin. Yanî îro ro xwendin bûyê gelekî kêm nav milet de. Civakek rastî dûrî xwendina xwe ketiye. Tiştê ku te dî alavê ê ku tu dûrî xwendinê pir in yanî Facebook, televîzyon, tewas yanî gelekî kêm bûye. Ev çêbû ku çawa dîsa wilo hebkî çawa alîkar bi bi vegerina xwendinê yanî. Yanî ana cana li vê dekê min çawa dikirim mesela min ev xwendekar ê ê dibistana. Min tanî vîdeo jî hene, min tanî li vê dekê mesela li wê dekê di tê di çawa mesela pirtûkik tenê çîrokê zaroka bûn tê de. Di di hejmarin li gor hejmarê wan. Gişa dixwend mesela. Gişa ew pirtûka han dixwend çawa dibû nîqaş ser wê pirtûkê diçêbû. Mesela ka te çi ji vê pirtûkê te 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 jê fêm kir mesela pirtûk ser rastiyê yê ser derewaneke ser tiştin hene tê di yanî. Encam pir baş bû û kêf zarok gelkî kêfa xwe anîn yanî. Wek proje bû jî me dixwest nav dibistana de ya rêveberiya dibistana û baxçeyê xwendinê ku çawa wek ziyaret ji ji ê dibistanê endamê wê tedî bên vê dekê bixwînin wê pir baş bû yanî. Ev armanc jê ev yanî. Baş e mamoste ev ev tiştên ku di hundir vê baxçeyê de pêşniyarên te bûn yan meselen ev ev daîra we çêkiriye ji bona menzerekê ji bo tiştekî bide diyarkirin yanî tiştên ku di vir de hatîn avakirin te bi xwe pêşniyar kirin yan jî kesê ku hatin got em lazim vir çêkin? Ji bo xemilandina û xweşbûna vê baxçeyê xwendinê jî ekîd îtîbar xwendinê yanî helbet hacetî peykerin hene jî mesela hey evê navdar navin navdar taybet ê ku li Hesekê dijîn ew derdora wê yanî mîna Seydayê Tîrêj mesela gelek bi nav û deng mesela hinek peyker li vê dekê bê çêkirin li vê dekê bê xemlandin gelek xweş bibe wê him nasîn bûyî ew helbestvanî ew nivîskar çêbibe wek bibe wek namak ji miletê gortê vê de. Û him jî wê wilo bê xemlandin xweşî xwe da peyker li vê dekê tedî pir pir xweş bû. Ana Qamişlo heyî Qamişlo. Rast e. Tedî me got Qamişlo. Erê Yani peyker Qamişlo lê heye. hene wilo. Vê dekê ekîd yanî peyker wê Demê bê pêşê danîn de. demê pêş de wê ew Baş e, proje di dirê dirê Mamoste dirê zêdê. Muhammed gelek kes vê yekê pirs me dikin. Yanî wisa ji ber ku hûn wek nivîskar û helbestvan in, wêjevan in, yanî kar û xebatên vê mijarê re mijûl dibin. Eger yekî ji hesekê bê wisa berê xwe bixwaze bixwîne, pirtûkekê bixwîne. Ev deriyê we tim ji xelkê re vekiriye hese kesekî bixwaze berê xwe bide. Ji ber we hey nav kiriye bexça xwendinê yanî. Yan jî demê wê hene. Rastî kêm e ê ku tên ji bo xwendinê. Yanî gelek cara tên meselen wek dîmena digirin li pêşiya pirtûka ama xwendin gelkî kêm e yanî. Yani xwendin aloziya xwendinê heye yanî. Bes ew derfetê xwendinê li vê de heye. Yani ana meselen gelek tên vê dekê. Tên. Tên wek ziyaret yanî. Yani tên ji xwe te dî cem van dara rûdnên van de. Te dî em ji wan dibêjin te dî va pirtûkxane heye. Ew napirsin ew. Em dibêjin. Hinek tên dipirsin mesela. Em pêş wan dikin yanî dibînin no tişkî nuh çawa ev pirtûkxane di vê dekê de. Fe derfet heye ji bo Bexçeyê xwendinê armanc jê ew yanî ew xwendin zêde bibe di nav civakê de bêtir yanî ev armanca sereke di vî bexçê neyê xwendin. Derfetê derfetê xwe bibine divê xwendin nebe kes naçe pêş peyda dibin pir derdêj. Rast e. Ev derman e ev. Erê yanî weke ji me re divê her bixwînin her çiqas demê te tune be ana tu gelek kesa re dibêjin mamoste tu çima naxwînî tu çima filan nakî hema dîrek bersiva te de dibê ez ne vala bûm yanî valabûna min yanî heger her rojekê dinêrîn û yanî tu wek te temenê xwe di xwendinê de derbas kiriye di nivîsê de yanî heger her roj insanek bikaribe saetekê ji bo xwendinê parve bike yanî veqetîne ji bo xwe. Wê ne baş bi asta pêşketinê. Behsa xwendinê bike yanî derman ji pirsgirêkê hemî insan e. Carna yeqîn dike ev nivîskar ê ku merivê me bûn mesela. Te nas kir. Zanî carna min jê pirs digot min digot serê min de çi zanî digot çi çi digot bixwîn. Yani tsewar cewmî xwendin ew dermanê êşa êşa ê ê ê serî ya. Erê rast e. Yani xwendin Ew şibake vedibe li pêşiya te got dinyayê gişî bibînî. Nas bike, sînora derbas bike. Ti sînor di xwendinê tune yanî. Ti kare her heme derê yanî di wê pirtûkê de. Fe xwendin insan xweşik dike, peyvî wî xweşik dike, karê wî xweşik dike. Pêşketina heme tiştî di insan de ew xwendin e. Ma Xwedê gotiye ma di destpêka Qur'ana pîroz de iqra yanî. Erê rast e. Yanî marûf in û xwendin. Tişkî gilkî gilkî muhim ji insan re. Fe ev armanc jê ev yanî ev mesela xwendinê bi ji bo ji bo çîkê ez dixwazim bêjim ji bo xwendinê derî heme vekirî ji bo insan bê vê dekê bixwîne. Heger heger hebe yanî. Dem heye wextê wê heye yan jî dem timî heye yan li vê dekê meselen timî vekirî ji ber te dî Nobedarê vir heye nobedar hene. Eger bixwaze kitêbekî jî ji cem we bistîne pirtûkxaneyekê. Te anî ziman e ji bo ji bo wek îstîara te dî bo bibe. Dibê nizanim gotinek heyî dibê diziya pirtûka helal e. Ca hebkî astengî me kişand ji bo te dî dana pirtûkê. Yani ew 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 bexçe ew ew got insan li vê de bixwîne ne bixwer bibe. Ne bixwer bibe. Erê yani ji ber te dî got bixwer bibe vala dibi yani. Xastan pirtûkên hene venagerîne bi rastî venagerîne. Yani mesela me tecrübe kir me me da insana Zehmet bû heta tu vegerînî. Yani ana dilê dilê me hebû em çend pirtûka ji we bistînin niza te rê li ber me girt. Ê te diyarî ana diyarî heye mesela li vê de çawa pirtûkên hene hejmarê wan pir in. Erê rast. Û heye mesela mirov kare bide insana ku. Got nas bike bixwîne. Erê. Mamoste ez vê jî bêjim çunkî tu bi xwe berpirsê va tiştana di vê derê de. Erê bernama me roşenbîrî li ser yani li ser jiyana te ye lê ji ber ku te bi xwe kedek li vê de ev dere ku em ane bername çê dikin te kedeke pir mezin dayî armanca we ew bû ku te got xwendin di nava vî bajarî de pêş bikeve. Yanî gelek kes wisa jî dibêjin mamoste dibên pirtûkxane hene gelek kesan li mala xwe de jî pirtûk çêkirine lê weke dîmen manzer hiştine. Gelo ev jî rastiya wê heye yanî tu pirtûka kom bikî û te nexwendiye çi sûda wê hebû? Walla heta radeyekê yanî yanî hebkî mixabin ev rastî kira. Li gelek ciya li gelek ciya meselen ev pirtûk carna diyarî ma diyarî tê din. Em dibînin ku hîna ew ew tayê wê hîna li ser wê. Ev aloziya xwendinê pir heye. Rast e. Û ev pirsgirêkek yanî ev pirsgirêkê han a herî sereke di paşketina civakê de. Rast e. Yanî mez. Fe ev pirtûkxane yanî ne bi bi hejmarê pirtûka yê û pirbûna pirtûka yê na. Bi xwedî lê derkevî. Xwedî derkevî. Bi hevalê te dikaribe bixwîne yanî pirtûk hevalê. Hevalê herî rast e jî jî. Hevalê herî rast e. Got karibe bixwîne yanî bêtir. Niha ana nifşin hene li vê dekê tên vê dekê. Bi rastî ez dixwazim wek bibin nimûnak ji civakê re. Yanî tememçûk û eşqê xwendinê. Yanî ez wan nas dikim pir tên vê dekê bûne hevalê dikaribe bexçê xwendinê ha. Grûb key ji xwe te Ce dibêjin dostê hevalê bexçê xwendinê hene. Dost 140 hebî ye grûb. Ew ji bo agahiyê ê grûbê mesela tiştê ku vir diçê dibe bexçê xwendinê de can natidî em ser wê. Erê rast e erê. Ez jî ji xwe nava wê grûpê de me. Erê ji bo agahî. Baş e mamoste ez li vir de pirsekî pir bala min ro dikişîne. Te behsê kir dema tu dinivîsîne. Taybetmendiya te, xusiyeta te dema tu dinivîsîne. Tu di nav tebîetekê de dixwazî bi tenê bê binivîsîne, fikir têne te, hest têne te, yan jî tu dixwazî odeyekî de yan li ber muzîkekê de taybetmendiya te dema tu dinivîsînî çi heye? Wala ev pirs yanî gelek tê gotin. Ew bersiva wê jî yanî bi rastî çilo yê giştî yanî wilo marûf yanî. Yanî Heger hest hat, Xwedê tu li kûdekê bi tu nav ciya de bi saet duê bi şev bi tê binivîsînî. Rast e. Her her pêwîstiya hest. Erê mesele mesele hest ke gîdek tewqît ji xwendinê re tune ye ji nivîsandinê re. Yanî dimîne ser halate dimîne dimîne tewqîta ku tu tê de yê. Yanî ew ew tiştê ku tê de ilham ilo. Yanî hest mesele hiwayet e. Hest hate te û tu nava qelebalixekî mezin de jî bi tu dikanî binivîsînî yani. Dikare eger tu rast bi xwe re be tu rast bi xwe re be û heger hestê te rast be û imkanî hebe dikare binivîsîne. Ew qelem derxe tiştê ku li wê dekê de bo tu ji bîra nekê yanî tê nivîsandine. Baş e. Baş e mamoste di vir nav vê bexçeya xwendina xweş de te ji me re hinekî behsê jî kir. Ji bo temaşevanê me wisa dikanî ji yek we helbestê ku tu dinivîsînî. Me îro helbest kêm gotin ji ber rastî ji me dixwast bêtir ser jiyana te. Tu ji bo temaşevanê me re helbestekî parve bikî. Yani belkî em ser serê kaniyê Te ser serê kaniyê. Serê kaniyê jî. Êşa me ye mamoste. Yani dagirkeriyê ê ê ku xaka Kurdistanê dagir kirine yanî hestê wê piştî dagirkirinê yanî wek dibêjî halak giştiyê am yanî. Yanî her insanekî Kurd ew êş û ew dibe wek şirîkê wê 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 hestê yanî ne meqûl insanek dagirkeriya xaka kişkîjan perçe bi Kurdistanê bêne êş yanî bi rastî ye. Diyar e ku te pir Serêkaniyê hez kiriye. Ji dagirkeriyê gişî re ye. Erê rast e. Her bi ser Serêkaniyê bi ser çi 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 erdê Kurdistanê yê dagirker ew name ew yanî. Yanî ez dixwazim wê ji bo temaşevanê me yê ku taybet Serêkanî me temaşe dikin. Yanî ne tenê xelkê Serêkanî bi Serêkanî êşiyaye. Yanî mamoste Mihemed Beşîr ji Hesekê ye. Diyar e nivîsê wî dema behsê dike jî bi gelekî bi êş de behsê dike. Wekê me erebî dibê cinsî stendiye. Cinsî li serê kaniyê. Ew sala ku me derbas kir li serê kaniyê bi rastî salek wilo çilo bû. Salek taybet bû yanî. Salek ji emrê me tê hesêb yanî. Te dî insan dibê ne bi emir tiştê ku te kiriye û tiştê ku te te bandor kiriye ew emrê de tê hesêb yanî. Wekî. Ew jî salek pir wilo pir bandor bûm û pir jî kêfa min ji serê kanyer hat yanî wek dibê Xweş bû jî ne xweş bû heval xweş erê wê çaxê xweş bû pir xweş bû wê çaxê. Rast e. Ja bi erebî ye. Kerem ke wê helbesta xwe bi erebî. Serê kaniyê. لوحة حالمة عشقت ترابك. بعد الاحتراق واختار النهاية على شفتيك شهيدا. Ev bû a Serêkaniyê. Gelekî spas xweş bû. Belkî wek helbest jî te dî navkî pir mezin e û helbestvan jî pir mezin e. Ji bo dîrokê jî yanî belkî wek helbest bêtir meselen wek xatîre ez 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 dinivîsîm bêtir yanî. Cîna di belkî gelek ji min re dibê na te helbest û helbest jî yanî xwerê helbestê tê de heye bi erebî yanî. Ew a nûjen te dî A nûjen, ne erê. klasîkî a nûjen A jê nûjen. dibîne helbest. Gelek Tê cureyê nivîsandin erê. Eh. Em Baş e. hêvî me yanî wek dibêjî li gelek cara te dî me xwendî em hêvî ne meselen em jî bibin wek te dî ev ê ku Bêjin û guhdar bê kêfxweş bin yanî. Rast e. Em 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 benda dîwana te ne jî ji xwe te got tê demeke nêz de înşallah dîwana xwe deynî. Mamoste deme me nemaye gelek tiştên cuda rastî te ji me re xweş îro parve kirin. Gotinekî te yî dawî ji bo temaşevanê me deqeyekê çi dixwaze tu bêjî ji bo gelê me herêmên ku li me temaşe dikin di van rewşên zor û zehmetiyê ku gelê Kurd tê re derbas dibe û yekîtiya gelê Kurd ji ber rewşenbîr û nivîskar Divê doz û banga wan gelekî girîng e. Yanî miletê Kurd wek dibêjî yek yanî belkî mesela coğrafî hebkî wilo dûrî hev dû wila bel miletê yek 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 hestê yek helwestê yek daxwazê yanî te. Pirsgirêka me çawa yê yanî yekîtiyê de yî. Heger Di jîna de min ana mesela rewşin çê dibin awa rewşin di ser asta Kurdistanê dibînî milet hemin bûn yek ev ev hestê go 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 duwê demê de mesela dibî yek mero çawa yanî jê fêde bike gelkî te nas kir erê mero bêtir asta siyasî dî mero bibî yek helwest bibî yek. Ji ber yanî berê gotiye yanî yekbûn xurtbûnê yanî. Eger tu nebî yek jî meselen xastin di Kurdistanê de em her yek bi yek. Hêviya me û xelasbûna me ji van wek perçebûnê ji van ev zeîbûnê ev yekîtî. Hêviya me û a miletê Kurd heme ev yekîtî ye. Û em bigihên yekîtiyê em karibin çawa helwesta xwe li derve bêjin û bi xurtî û em heqê xwe jî bistînin yanî. Îro roj em tê derbas bin rewşek yanî awarteyî rewşê ê Kurdistanê rewş pir awarteyî. Bes hêviya me pir mezin e di vê demê hand yanî. Ti carî asta a Kurda û Kurdistanî negiyayê wek ku îro em giyanê ti carî yanî. Yani îro ro tiştek ê şikil derkê çê dibe te dî hemû Kurdistanî pê dibihîzin û pê dêşin û pê dibin piştgiriyê wê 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 êşê yanî bi rastî. Û gelek ciya de jî em ser ketin vê yekîtiyê de. Em hêvî ne yekîtî çê bibe û em bibin piştgiriya hemî şehîdê xwe û hemî hêzê xwe niyê gol îro ro şer dikin û em hêviyê me wan gelkî mezin heye û em serkevin. Gelek spas. Spas ji bo we jî gelekî spas ji bo hatina we em jî kêfxweş bûn. Sax be gelek spas rastî jî dewlemend bûyî xeleka me bi te re hêja bû demê pêş wek min got em benda dîwana te ne her hêvî ne ku daxwaz û hêviyên te ji bo yekîtiya gelê Kurd pêk werin. Gelek spas mamoste Mihemed Beşîr ku tu bû mîvanê bernameyê Aso Niwêje. Ez jî gelekî spasiya we dikim. Sax be gelek spas. Belê temaşevanê bernameya Aso Niwêje bi vî rengî jî em îro gihiştin dawiya xeleka xwe. Me xelekekî gelek xweş li bajarê Hesekê derbas kir. Hêvîdar in ku li gor dilê we bû. Ji bo xelekeke nû ji bernameya Aso Niwêje her şad û bextewar bin.